یادێ وایادێ نامەیە تەژمرە هاتن مەکتوبێ تەژمرە هاتن ومی یەکێک خوێندن لێگۆ پێنووسا دلێتە هەبانە تەیە خۆشتر گوتبانە و تەخو حەوجەی جیرانە نەدبووی ji bo nameyekê mektûbeket xwetabêje bextêwan û dixwe kêm bikî xeberam jê hebû kîj tere dinivîstinê pênûsa kê û min dizanîbû çiyê ku pêjnam jê dihat û tu kûr û dinê û tu albûmam ji kerê divekê ez û tu zanin yadê lê xwezka tekarî bana şirêtekê li wan çavê xwe kiribana ji bo nameyê ku te ji min re şiyandibûn bi rondikê te şil nebû bana min jî ji hevalê xwe re gotibana aha wedît ez kurrê wê dayîkê bûm ya got nizanê bigirî lê zû de çavê te ji ber desthilatiya te derketibûn û te pê nikarîbû ez jî neçarim wan nameyê ku bi rondikê te şil bûbin bi lêvê xwe ziwa bikim bi wan lêvê derikî yadê wayadê nameyê te ji min re hatin û min yekê xwendin lê ne tenê ez min hevalê xwe ji xwe re kirine şîrîkîngîn behsa te ji wan re kiriye wan jî te ez kiriye wan jî dixwest rojekê te bibînin destê te maç bikin lê bere dilê te rehet be yadê her tiştî wan re naxwînim hevok got xeber henekê de hebin ez sed qebêzim lê nas dikinim tu dest dawê xwe nakire yadê emirim bibe sed sal jî ez şervan bim ez fermandar bim dûr bim dinêz bim ez hêr çavê te de ez weke zarokî me tu beqet ez nûşî vekirma min ji te qebûl e yadê min ji te qebûl e yadê wayadê gaznê maliya îşte hene dibêjin te li hêfam hêve nekiriye û wilo maye pêçana destê min û doşeka min jî te ji kesekî re neraxistiye ji bo ku bênam jê neçê û kurm jî bigirnê de tu naşoyî û tu nehêlê birakî min xwîşkê min di nav de rakevin çima tu neheqî wan dike yadê hevalekî min ku ji elîm bebê mêvanê te dibêjin tu serî pirsa gêj dikî ji bêdila ku dibêjî lo hevalo lo mêvano delalo tu tî tu berçî ma tu westiyayî tu nehêlî ku bersiveka te bidî wilo ê mêvan perwerî bin ez hişta xeyîdim ha erê dibêjin te stanek ser min çêkiriye min nebîstiye lê xweş e û digihê ku tu wê steyanê dibêjî ez xweş zanim tu niha wê steyanê bi zarokê taxê jî daye hêjberkirin lê gocdestê te hatibane tê bikevira jî guhadabane gotin lê ez qurbana wê dînbûna dayîka xwe bim ez qurbana wê dînbûna dayîka xwe bim ku di nîvê şevê de wê steyanê di ber xwe de dibêjî erê yadê tu şiyarî te çi razana xelkê ya ma di vê dinyayê de tenê ezim yadê yadê te bêje hêlaw qurmîçyo belqityo yadê gaznê cîrana îşte hene dibêjin xwarina ku kêfam jê re dihat tu her êvar wê xwarinê cîrana belav dikî hîngî te belav kiriya te ew xwarin ber dilê wan reş kiriye ew jî qîmîş nabin ji destê te negirin deqene tu ber xwe nekevî yadê tu her tiştê temî nayêvî ji ber ku ez dizanim dilêm naçe her xwarinekî tu niha dikevî taya min de di çeperên pêş de di şer de ez çi dixwim lê ez tiştekî ji te re bêjim yadê ecmayî nemêne ha hevalêm çi bixwin ez jî weke wan sermê dixwin ez jî germê dixwin ez jî dî dibin ez jî birçî dibin ez jî birîndar dibin ez jî sebrê dikişînin ez jî çeka min jî para xwe serketinê girtiye min jî ala azadiyê çeperên pêş de çıkandiye yadê min jî berêm di guvêdê te tiştek gotibû yadê bêne bîra xwe bêne bîra xwe di guvêdê te tiştek gotibû min gotibû heke rojekê rojan dengê tilîliyê dayîkan li taxa me hat û cîran li ber deriyê me kom bû wê demê bizanibe û derî veka û ez ê xatirê xweş te bixwazim yadê lingê hevalê min di min tabûta min de westiyana derî veka yadê bile mûkî ji porê te îsa tabûta min nekevê tu jî bêje û ji her kesî re bêje ha wedît ez dayîka wî şehîdî me yê ku ji min re digot yadê de derî veka yadê qurbanê yadê de derî veka yadê
قربان یادی د دریوه کا یادی قربان یادی د دریوه کا یادی